Rojbaş Kurdistaniyê nêja li ser navê Çarpel Medya û hevkarê xwe Henîfî Turan silav û rêz. Bêviya ku hûn rojekî xweş û aram dest pê bikin, em dest bi bernama xwe dikin. Mijara me ya vê heftê rûdawên li Kurdistanê û rewşa Tirkiyeyê. Berî em dest bi bernama xwe bikin, dixwazim ji hevkarê xwe Henîfî Turan bipirsim. Kek Henîfî tu çawa yî, Diyarbekir çawa yî, Kurdistan çawa yî? Vallahi kek Sirac îro di roje Diyarbekir mij û dûman e bi rastî carna dibe ku çavçava navînin. Lê belê îro jî wîsan e. Rojeva Diyarbekir û Bakurê Kurdistanê jî ez dikarim di sê çar xalan da hema bînim ziman ez ê Kurd derbas bibim. Mijara yekem bi rastî ji ber van zama jiyana milletê Kurd ê Bakurê Kurdistanê pir zehmet biye. Yani hema hesab bike kîlokî şêr biye 15 lîrayê Tirka. Ez wisa bêjim. Çay, şekir, hema tu bêjî çi nan, em bêjin birinc, savar, hema tu bêjî çi zêde biye. Herî dawî midî di medya Diyarbekir da, di rojnamê Diyarbekir da derketibû, roja dişemê sivêna disil, ew ê heqê rê jî nav bajêr, ew mînîbus û otobüs ew ê zêde bibin. Hetanî vê gavê mînîbus 2 lîre û nîv bûn wê vê gavê bibe 3 lîre û 25 kuruş. Yani ji sedî sî ew ê were serê. Evana tev di rojeva Diyarbekiriya û Bakurê Kurdistanê tev de ye. Yani ev em bêjin değişine, insana değişine nikarin ji heq bên der. Hejarî her ku diçe, feqîrî her ku diçe zêde dibe. Ew jî bi rastî malê li xelkê xera kiriye. Ez dikarim wî bêjim. Xwedê bibe alîkarê milletê me. Di diya jî li Diyarbekir behsa kiryarên qeyûm dîsa ketiya rojevê tên kirin. Herî dawî ew sayiştay saziyek dewletê ye ku hesab û kitabê saziyan kontrol dike. Hesabê şaredariya Diyarbekir jî kontrol kiriye û tê da gelek tiştên ne li rê hatine tespît kirin. Yani ew bi xwe saziyek dewletê ye ne ku yani em bêjin Kurd li qeyûma kafiya dikin. Tekmeyê ji mir jî ecêb hat. Li wir nizanim tedî destê Kurda ba ew şikilê din. Li wir mêrik yani mesrefekî nîşan daye wekî têkiliyayê bû UNESCO re mesrefekî wek dibe ya ser kağıt nîşan dane. Încar em bêjin wan müfettişên sayiştayê wexta hatine kontrolê ewlê çûne li tapoyê gotine kaçka çiqas tapo li ser navê şaredariyê heye. Vêga tam ew ka wî nayê bîram 840-850 em bêjin di wê derdorê da ez tiştekî gilover dibêjim. Tapo dertên yani îndîka xanî ne, avahî ne, belkî erse ne her çivin. Îcar wexta ku diçin şaredariyê û kontrola envanter, cetwela envantera wan dikin, di wir da 600 küsûr dertê. Di sed nexuyanin. Tê gotin ku wana dane hin komeleyên û waqifên ku nêzî em bêjin îxtidarê ne. Dane wana. Îdî çiqa rastek bûne distiye sayiştayê da ve lê belê Diyarbekir biyanê gelek xeber didin û divên de wala wayê îndî dewletê tometbar dike ne emin wî dibêjin û bi rastî wexta ku ez çawa vêga dikenim milletê Diyarbekir jî dikene bi vê meselê û dibêjin wala talan e. Yani bi rastî talan e. Yani
ev mesela teslimkirina şaredariyan û qeyûma bi tenê ji bo talanê ye ew pir vekirî zelal tê xwanê kirin. Dîsa mijara me sesiya wek ku tê zanîn dehê me heye di roja danezana gerdûnî ya mafê mirovan bû. Di roja mafê mirovan da Diyarbekirî ewka wana rojeva wana tiştekî din bû. Digotin ya yani di mafê mirovan da dive ku zimanê merva qedexeve. Bi destê parlamentoyekê bê qedexe kirin. Di parlamentoyê da ew Ayşe Sürücü wek ku tê zanîn ewlê bi Tirkiyê xeberda paşiyê guazê hinek çend gotina xwe jî bi Kurdî bêjin. Bi Kurdî axivî û di cî da êko parlamentoyê wê ewkê îdare dikir. Di mijara me de em Mikrofona wê girt. Erê. O dîsa yanî tiştekî em bêjin xwezayî navê welata. Bavê min wallah bi hezar sala ye navê welatê me Kurdistan e. Ji ber ku parlamenterê HDP Nusretîn Maçîn parlamenterê Rihayê ewî behsa navê Kurdistanê em bêjin têgeha Kurdistanê di peyvên wî da derbas bûn rabûn sê roj ceza daneye ku tu gere neyî parlamentoyê. Ev zilme di roja mafê mirovan da evana li Diyarbekir hatin xeberdan gotin çi mafê mirova çi halavayê zimanê me qedexeye û navê welatê me qedexeye. Yani ji me re hîndî behsa tiştekî din nekir. Bi wî awayî digotin yani. Dîsa li qehwe û çayxane û malên Diyarbekir ewkek dijî tê xeberdan bi rastî. Ew jî çi ye? Di jinên Kurd yek di girtîgeha Kandırayê a Kocaeli'ye da li gorî dewletê xwe kuşt lê li gorî milletê Kurd dibêjin ku dewletê wê kuşt. Çünkü gelek nameya şandibû ji parlamentera ra ji dewletê ra dilekça dinivîsan di ewkê da di em bêjin dadgehê da vekirî got zilmê li me dikin, îşkence li me dikin, heta em bêjin ew gardiyanên jin destdirêjiya li me dikin û ew dibên xwe kuşt. Lê Kurd dibên na wala dewletê wê kuşt. Dîsa tiştê xerab jî bi rastî jî ne mirovatî ye ereba cenazê çûyê wê bigire û nehîştine ew erebe cenaza wê. Belê bi erebekî sivîl en paşî wê birin ereba cenaze jî nedan rast e. Yani neyartî ye. Neyartîkî mezin e ev yani. Dîsa mağdura KHK'ye KHK wîya bêjim yani em bêjin kararnameyên di hikmê qanûn da ku bi serokatiya komarê bi serokkomar wan qanûnan derdixe bi wê KHK'ye jineke Kurd ji wezîfa xwe hatibû avêtin di nexweşxana zarokan a Diyarbekir da dixebitî wê avêtin çend sal berê ji xwe re dixebitî jî lê belê wisa xwaneyek ku di ewkekî dabû di bûnalimekê dabû em bêjin yani di krîzekî derûnî da derbas dibû ew ê jî mixabin jiyana xwe bi dawî anî bi destê xwe bi dawî anî. Diyarbekirî pir berketin bi rastî. Di hesabê xwe em bêjin medya civakî da jî wek xatirxwestinekê hinek tişt nivîsandibû min wan tişta xwe bi Tirkî nivîsandibû wan tişta xwe bi rastî meriv hestiyar dibe pê Diyarbekirî behsa wî jî dikin wala behsa gelek tiştê din jî dikin lê belê ez naxwazim zêde dema bernamê bistînim. Ez dikarim bêjim ku rojeva me a Diyarbekir evana bûn. Spas ji bo vê
فرسندê ku te da min mala te ava. Mala te jî ava Xwedê bi rehma xwe şa bike û ciyê wê bihişt bi bi rastî heta ev tiştana giş nexweşî ye li hundir e û encamê tekoşînê heta em li welatê xwe deshilatdar nabin şer ji ortê ranebe gelê me yê vê Min ji bîr kir navê wê nego navê wê Fatma Demirel e lê berê wek evîn güneş mesela di hesabê wên evkê medya civakî wek evîn güneş tê naskirin min ji bîr kir min navê wê negotu navê wê Fatma Demirel. Başê sabe kek Hanifî ez ji hevalê re jî rica bikim bira mîvanê me bînin ekranê em dest bi bernama xwe bikin. Temaşevan kekê kerama xwe ew ê bi dûr xwe Neyse ew îndî wê bûya wê ola. Temaşevanê nêja du mîvanê minî hêja hene berî em dest bi bernama xwe bikin ez xwazim mîvanê me bû we bidim naskirin. Mîvanê minî yekemîn nivîskar siyasetmedar rewşenbîrên Kurd Zinarê Xamo ye û hemû wî nas dikin. Kek Zinar tu bi xêr hatî? Keko xêr hatî serçavar. Mîvanê minî meyî duyem Rêzdar Eyûb Qaregeçilî ye. Kek Eyûb ji şertên dijwar me bi hev re HDP ava kir û bi piştgiriya Partiyên Kurdistanî kek Eyûb li Rihayê stûnek ji welatparêza ye. Kek Eyûb tu bi xêr hatî? Ser çava keksiraş Xêr serçavar. sabın baba imkana ve ortama ve mera çekir her bijinem spazya ve dikin derajı kek Hanifi Turan rajî û xebatkarê çarpilmedê rajî em siravê xwe gelmişîn em spas dikin. Em jî spasiya em dest bi bernama xwe dikin ama mezinê me kek Zinar e ez ji kek Zinar dest pê bikim. Kek Zinar cenabê te rojeva siyaseta Tirkî ya Kurdistanê ji nêz de dişopîne. Çend roberê parlamenterê HDP Nusretîn Maçîn li parlamentoya daxeftina xwe de got ji Tirkiyê re demokrasî ji Kurdistanê re azadî. Behsa navê Kurdistanê ji Kurdistanê re azadî got bû sedema ceza girtina wî. Cenabê te vê yekê çawa şîrove dike kek Zinar? Niha eviya bi bindestiya me ve girêdayî, bi dagirkiriya welatê me ve girêdayî. Yani çawa em milletekî bindestin, welatê me hatî dagirkirin. Hin milletên welat dagirkirine hinekê wan hinkî medenîtirin, tehmûl dikin yani navê wî milletî, zimanê wî, kültura wî, sembolên wan înkar nakin. Lê hinek milletên pir paştemayî, pir hor, pir jî yek ciwanin em bêjin ji berê berdayî tim navê welatê me, sembolên me, tarîxan me, zimanê me înkar kirine û digare israf kirine. Lema ew ji ber bi vîya dixwazin Kurda wek millet ji ortê rakin bihelînin. Yani gelek milletê din jî helalin dixwazin bihelînin. Ji wana milletekî ji ortê rakê dibe tu her tiştê wî înkar bikî. Yani tu navê welatê wî, sembolê wî, ala wî, zimanê wî dibe tu înkar bikî. Tir jî eviya ji xwe ra kirin siyasetekî millî. Yani ne mesela vê partiye wê partiyê tenê mesela bu mesela Tirkaya millî Tirk diviya de ji roja Tirkiye ava bûyî hetanî niha ev bûyî siyasetek wanê millî dimeşînin. Di vir de şaşiyek me jî heye yani Kurd li navê welatê xwe li zimanê xwe xwedî derneketine. Têra xwedî derneketine. Ev jî bûyî sebebê zeyîfiya me ku
Türk kanıbın navê welatê me qedexe bikin, yasa bikin. Zimanê me qedexe bikin, müzîka me qedexe bikin. Heger em wek millet bi tevayî siyasetmedar taybetî em bêjin li navê welatê xwe xwedî derketana me bi israr bi kar waniya û ev ya bi milyona ji xwe re bikire adet Tirkan nikanî bû. Şikleke darê tu jêkî dareke zirav tu kanî bişkenî lê tu bikî qebdek qalin tu nikanî bişkenî. Ji ber ku Türk kanên wiyaya yasa bûke di meclîsê de berê jî çend cara kirin kesek bi du kes bi ji bona Tirkan rehetir e lê dibe bi sed hezaran kes û hemû parlamenterên Kurd di meclîsê de diviya de israr bikin. Yani di axaftina Kurdî de di navê Kurdistanê de di axaftinê xwe de diviya de israr bikin. Çawa israr nekin serê xwe bitewînin ew xwe bi xwe otosansûr bikin ev hêviya Tirka zêdetir dike hêviya dewletê zêdetir dike dibe sebebê ku dibe siyaseta xwe de israr bike. Ji bo ku em kanibin باوریا مې سیاست دولت بشکینن یک زنار me peyvate şekil biri gelo liver erka dezgaha siyasetê zêde ne dezgaha siyasetê dibe ji gelre evê nîşan bide nîşan bide ku li navê xwe xwedî derkevin li zimanê xwe xwedî derkevin biya ji gel zêdetir yê pêşengtiyê dikin dibe biya bêjin tu cenabê te tiştê pir baş dibe lê dibe pêşengtiyê dezgeha siyasetê bikin. Helbet yani şu min ew got yani niha ji bona zarok bi dêw bava perwerde dibin. Milletek jî bi siyasetmedarê wî em bêjin perwerde dibe yani hedefekê nîşan dide. Eger berî her kesî dibe partiyên siyasî ronekbirê millet bir milletî rispiyên wan xwendarê wan pêşengiya vî îşa bikin. Çünkü siyasetê dikin ewin dibe ew dibiya de israr partiyên di meclîsê de partiyên derî meclîsê di axaftinê xwe de di beyanên xwe de di civînên xwe de dibe bi israr navê Kurdistanê bi kar bînin. Çawa ew xwe otosansor bikin, çawa ew gavê paş ve bavêjin ev yek dibe sebebê ku millet jî navê Kurdistanê bi kar bînin bêjî ez doğulî me bêjî nizam ez rojavayî me nizam Diyarbekirî me nizam Jûkûn û navê Kurdistanê nebêjin. Lema yani bu qasî ji dijmin gazin nabe ji ew tüm diya bikin lê dibe em çi bikin. Tiştê em bikin dibe em dibe ew de israr bikin û navê Kurdistanê tim bi kar bînin. Ev jî wezîfa siyasetmedarayî, partiyayî, ronekbîrayî, rîspiyên vî milletiyê mixabin hetanî niha me wezîfa xwe di vî warî de baş nekiriye. Me tiştê ketî ser me me nekiriye. Ev jî bûyî sebebê Türk bêtir cesaretê bigirin, Türk divê siyaseta xwe de israr bikin. Siyaset wihayî dewlet çawa bibîne nikan bi tiştekî ew ê gavê paş de bavêje. Lê ema çawa dibîne kanipê kanip tiştekî bi Kurda bide qebûl kirin ve çawa dibe de israr bikin. Tiştê ez bêjim ev dibe em viya bi tenê nehêlin û viya bi israr ji niha pê ve her siyasetmedar her partî di lîteratûra xwe de navê Kurdistanê bi israr bi kar bîne yani. Tiştê ez bêjim ev e. Baş. Bele. Spas Keko. Naha ez pirsa min ji Kek Eyüp ra. Kek Eyüp. Ev devleta Türk û terî parlamentoya xwe zêde ji axaftina Kurdî ji navê Kurdistanê weka ku ditirsin. Wek ku cenabê we jî zane parlamentera HDP ya Rihayê Ayşe Sürücü. Ji ber ku li parlamentoyê bi Kurdî axivî ew kesek ku parlamentoyê îdare dikir mikrofona wê girt. Li gor cenabê we ev siyaseta înkarê û tune hesibandina milletê Kurd
اوی حیا کنگه بدومه دوی واری دا اوی جنابه و چه بیجه کرم کن نها يعني او بين اول ما يقول parlamentoy Ayşe Sürücü yek nusreti maçı yani ahaftına an müjde guhdari kir. Niha va mesela Kurdistan'ı mesela me ev carna hanek mesela vaka ku mesela yek şekra bavın devime yek kelama yek peyva dikin em pê kêfxwaştin ya em dê vî mirovî got Kurd û Kurdistan ya işte em dêin ya vî serokvezîrî got Kurd hene û Kurd hene mirov vê hevin yekşekira davin teyî me îzar û carna dixapîne بله niha ez bixa li wê mesela axaftina Ayşe Sürücü em bên kek Nusretîn Maçîn wisa lê nanêrim yani ça ez weka ew dêya populîzm bi Kurdiyê çiye nizam ez yani ew axaftina wan dibêjim ewna di nava xwe da esas li parlamentoya jî siyaseteka hundirî Kurdar ra dikin populîzmê dikin niha Kurd niha hene ya jî em bên mesela Kurdan niha înkar dûye Kurdistan navê Kurdistanê niha qedexe ye ew çend salin ewna di parlamentoya Tirka dane dewleta Tirka dane ew metna wanê sonxariyê de çi dibêje yani wana wata ku wî sondê dixwin di wir de Kurd derbas dibin ewna çira li hemberî wî sondxarinê dernakevin yani ew mesela Kurdistanê niha em bên qedexe bê çira wana mesela em bên niva ew 4 salin ewna di hundirî parlamentoyê de ya jî nîska 4 salan e wana rokê bira mesela çapemeniyek li Darxistana ya bigotana li Kurdistanê jiyan qedexe ye navê Kurdistanê qedexe ye ey dünya ey dewleta Tirk ey gelê Türk bibîzin jiyana me êdir jiyaneka xerab de jiyana Kurda xeter e zarok nevêrine yani bi zimanê xwe bigirîn zarok tîne birçîne niha mesela wana ew Kurd niha her tiştî dinirxînin çawa dinirxînin ew mesela HDP jî dinirxînin dibêjin ku yani HDP siyaseteka qesd de meşandin HDP bi şopa devl Kurda û Kurdistaniyê berdaye û wana îrada xwe mêjiyê xwe gî her tiştê xwe wastê xwe çekê xwe silahê xwe erebê xwe gî teslîma çepê Tirka kirine çepê Tirka wana pêşkêşiyê dikir ew di nav gel de münaqeşeka wisa jî heye îca vanê me dîqat bike ew li Riha jî pir zêde ew münaqeşa Kurda û Kurdistanê û münaqeşa îqtidarê çêbiye vanê me bine her jî parlamenterê Rihayê ne ew mesela Kurda weka sembolîk weka sloganekê hatine ziman mesela Kurdan ne sloganek ku yani mesela îca anha vî tiştî lazim e ku merî rojevê baş bûne rojevê baş binirxîne yani em bên rojava Tirkiyê de yani di xetereka pirê zêde ew de teng da ye sistem di îçî krîzekê de yani di îçî hewin û tunewînê de hem mesela kek ew hanî ziman Henîfî ew mesela aborî niha mesela me Gobrestan û re em bêjin tonê wê bi 5 û nîvan niha bi 14,000 litre mazot ev yani ew ew mesela kriz sebeba kriza devleta Türkiye sebeba xwe Kurd yani ew heya mesela Kurda çareser ne ew sistem de krizê dernaye yani icadı ez dixwazim di vir de pirsekî di nava vê pirsê de ez ji cenabê te bikim wek ku cenabê te jî zane mehek berê falan ez tam wexta wî veganayê bîra min wexta ku Meral Akşener çû Sêrtê Misircê Kurtalan li wirê welatiyek bi navê Cemîl Taşkesen jêra Gogo Evra Kurdistanê dîsa ew
سروک پارتی از ناب پارتی اوی نزانم او چه بو اوی مصطفى سارıgül مصطفى ساریگل او چوانه دوره جی حجی تونج ولاتیک بنابه حجی تونج دیسا گو ابرا کردستانه گلو مربله نرک و لپشت وانا اوسا ارگانیزاسیون اک جیتنه جو خبر اوان تشتهانه رو ددن گلو اف لگور و ملت کرد خلق کرد ملت ما جنودا ام بجن خدی ل درکتنا لناوه ولات خو دست بکرو و HDP پارلمانترین HDP جی جویان دبن تاثیرا بیان دمانو و گوتن کاب سکنه ام جی روجه و دور نکوین ام جی مثلا کردستان بینن زمان اون چه دویجن بیوار نهار رخنا گل کردستان اونا دویجن کو پارلمانتر HDP همو قلسن وانا مثلا کردستان کا سیاستی نادم مشان و مثلا کردا وانا سوا کو چاره سر بو وانا مثلا بین کو تو اما یک چیزی در ناخنه و صرف ناکنه او مثلا باشور کردستان وانا قلس دیدن یعنی باشت نه یعنی غلط دیدن نه شاش دیدن او مثلا روجا دیسا ارگانیدن مثلا همدری آ باکر کردستان جیدوی وانا هین تشت yani dernekstine ortaya. Em ben çabuk sarf nekirne, nerine ka em ben dahaziye ka geli Kurd Bakur nan ne zamanı. Ona derin parlamenterin şu yani vaka şovmena popülizm etkine. Ona bir vay az. Yani devirda mesela naha cenneta Türka em bejin ya cehennema Türka tamam em ciranı hem باف قرار در ناو هفدان راسته امن ولات کش دجین فقط نها مثلا ما یکمین مثلا کردای چهار سر بود کرد یعنی سر وای د فکر سر وای موجود نها از چون دیاربکر چند سال بروی محسن ملک د 1904 دا دی حزران ده هات کشته چون باش ساوجه مدیلک چدا yani az la avi xamil ki dosyavi wanda ba ya wi ba savcı mra gut ku ya gut tmruve ki acib bu çira bu ne bavi xan ne bre xan ne parti avi gu kese ki ha riairu nadiye de dava masin khadi der ne ki dilek çekna da gut çira diye bu havale mine او yani mutabi savcı ba savcılar ne o Kurda Kurdistaniye vesaire naha mesela HDP او درا او دعوا ماسین کده زمان آشن مثلا 20 سال در واسه 94 HDP mesela واشن yaşar ailesi ya roge او direkt bu parlamentoyu او çapamani çe bige yani darxın او bra dünyavi bune او sawa او mesela ve wara rojavi gavaka green bavin o de mesela evi de şirgan yani de mesela kurda da ha ben ام بین هلبجارتنا پیشا ما مثلا کردا کو به پلانه که به پروژه که به پرسپکتیفه که کردنین آرا که داخازی خان نوین کو ام بین کو داخازی ما طالب ما وانانه ام دغازین کو مثلا کردا باکور هانی چاره سر به باشور هانی چاره سر امی ورن سروی مجا امی ورن او مجار yani ha mejiye geleme de çava da zani mejiye geleme de guhi wan da ona bu çava dinirin او tişte ku led gerin naun ya vane me ya mesela vane me duyejin ku ya amiya de navra bre mesela Nurettin Maçin kek siray zane kek zanar zane tuji zani او mesela ev Sinan kek Sinan vane والكردستان هون وان تنا قاسا عشيرة كيج قواتك وان تنا الروح جني ناس كده يعني او سياستك قدينة يعني إجا لازمه وانا مثلا بين بلانه بروجه يعني او مشدرين يعني استراتيجيك يول belgesi او رخشنه ريه يعني او تشت بيشيا وان هوا ona derkevin beva çiye İca adını sistema Türkiye xatim ana xatim ya du
cephe çêbûne diwa cepha da tilvê derê li cephê em bê ku Cumhurî İttifaqî û yani nivane ew çêbiye qutuplaşma belkî pêşerojê şer jî çêbûye yani di mauna Tirka bixada mauna Kemalîst û em bê ku wa dîndara da şerek jê çêb çuku ew mesela îxtidarê pir girîng bûye îca di wir de te parlamentoya ji wî şerê re amade ne? Kur lazım e beşdar ne mi? Mala şerra ne şerri me? Belê yanî ji bo ku ji wî şerê em menfaet bistînin em Kurd çi qas hazirin? Kurd işte em bê ku siyasetmedarê Kurda, aqilmendê Kurda, pêşkêşê Kurda, siyasetmedarê Kurda di wir de xadî planekê xadî projekê mesela ku ez bi Kılıçdaroğlu ra yani bê şert û merc ez nayêm ku ez ê alîkariya te bikim. Yani niha sistema dewleta Tirk di krîzê de ye. Niha mesela Nurettin Maçîn ew sê ew qedexe kirin em bêjin sê oturum ya sê roja CHP mesela di wir de çi kir çekimser ma. Bavêm te didê werin xetema mikin didê werin li min xadî derkevin Kurdin û zanî ez ê derdî we çi tu neveriye eşkere me ra bikenî tu neveriye eşkere me ra destê xwe rakî silavên me bidî eşkere tu neveriye silavê Kurda bidî pekî çawa em ê te yani rakin bidine ser milê xwe em ê te çawa bi serokê ew êkin yani lazim e bê şert û merc ne em bên AKP ne CHP ne îdinî kesî ew nekin destekekê nedin em ê vê mijarî bipeyivin ez ji kek zinar ez înkî berê we bidim aliyekî din realîtek me heye li Başûrê Kurdistanê em zanin ku dewletek me heye û erka hemû Kurda wê dewletê biparêze niha hilbijartinek li Iraqê çêbû di wê hilbijartinê de Kurda bi ser ketin bawayekî serkeftî ji wê hilbijartinê derketin ez ji cenabê Kek Zinar bipirsim Kek Zinar ez baş zanim ku cenabê te jî wê hilbijartinê şopan di wê hilbijartinê de serketina Kurda bû sedem ku Kurd problemên xwe ya jî problemên xwe û dewleta Iraqê ya federal da û doza heqê xwe kir xwest ku madda sed û çelî ji nû ve bîne Rojevê bi hêzên hevpeymanî bi hikûmeta merkezî re danûstendinê xwe zêdetir kir lê tiştê balkeş li Kurdistanê her ku Kurd xwedî rehetiyek dibin dixwazin mehfê xwe yî di maxzagona Iraqê de bicî bînin aktûel bikin û heqê xwe bi dest bixînin mesela Kerkûkê deverên madda sed û çelî ji nişka ve ya hêzekî wekî Hişdî Şabî derdikeve wek Daeş derdikeve xêrnexwazê derdikeve çima vê demê Kek Zinar bi vî şiklî ev êrişên Daişê li ser pêşmergên Kurdistanê zêde bû cenabê te çawa şîrove dikiviye Kek Zinar niha êrişên Iraqê ser Kurda carna bi eşkere carna bi dizî tu carî dawî lê nehatî yani her hebû mesela Daişê demakê ji bona Tirkiye bû maşayek destê wan bû hêzek destê wan ji derî ku artêşa xwe leşkerê xwe polîsê xwe hêzê xwe bi kar bîne Daeş merivê Daişê xistin dewrê ew dan pêş û şandin ser Kurda bi Daişê re bi navê Daişê bi Kurda re şer kirin yani yê şerê Kurda îro
Kurdistana Rojava dikin, Afrin dagir kirin, Serikaniye dagir kirin, zanın bir navê Daeş maaş tune, yani ateşa Türkiye, devleta Türkiye. Werxuyayê Iraqê jî ji vîya tecrübe girt, yani jêre bû dersek, îjar Iraq jî ji dêlê ku bi eskerê xwe, bi ateşa xwe êrişî Kurda bû ki, bi navê Daişê, dibe çeteyên Daişê êrişî Kurda kirine. Bi baweriya min, ev êrişên vê dawiyê li tên ser Kurda, Daeş maaş tune Iraqê, Iraq xwe ye. Mümkün e Serokwezîrê Iraqê bi xwe vê biryarê nade, yani lê ama di nava ateşa Iraqê de, di nava meclisa Iraqê de bi hezara însan hene xwedî statûn û xwedî hukmin kanin vê biryarê bidin, ew dişîne ser. Yani ev êrişên tên ser Kurda ne tiştekî serbixwe ye, ne tiştekî derî ateşa dewleta Iraqê ye. Kiliya wan têde ye, ew li piştin, ew dişîne. Sebebê vê jî, yani Kurd hem di hilbijartina de em bêjin bi ser ketin, hem jî di van demên dawiyê de çi Amerîka, çi Fransa û çi müttefikên hêzên müttefik dixwazin israr dikin, dixwazin vekîtiya Kurda çiye bibin. Dibêjin ev 30 sal hûn ser hukmin bes e. Yani êdî divê hûn hêza xwe bikin yek. Yani ateşa xwe pêşmergeya xwe bikin yek, aboriya xwe bikin yek, istihbarata xwe bikin yek, qeweta xwe bikin yek. Yani ji vê duserîtiyê divê hûn xelas bibin. Heger hûn dixwazin bibin dewlet û em jî alîkariya we bikin, divê hûn vê duserîtiyê vê ji ortê rakin û di vî warî de hin gav tên avîtin, sist bijî, ev yek hem Türkiye hem jî Iraqê nerehet dike. û lema dixwazin di vir de bêtir Kurda bi tiştê de mijûl bikin. Îja tiştekî dijî, yani çawa yekîtiya Kurda li wê derê tune bi, hin problem navbêna wan de hebe, ev firsendê dide dijmin. Dijmin rehetir kane ji vê qelsiya Kurdan, ji van dijatiyê Kurda, problemên Kurdan firsendê bibînin û bixwazin em bêjin di vir de êrişî ser Kurda bikin. Bi baweriya min, yani çareseriya vê yekî yek êriş ji alî Iraqê ve tê kirin, ew li piştin û ya din divê Kurd hêzê xwe bikin yek, bi zûtirîn wext kanibin pê welatê xwe biparêzin û mesela madda 140 divê êdî têxin praktîkê, divê Kurd bi hev re bi yek dengî heta û heta vê em bêjin di rûtiyê vê bêîstiqrariyê qebûl nekin. Dibêjin ev tiştekî mafekî me yê qanûnî ye, qanûna hatî qebûl kirin û divê ev werbicîkirin. Yani heta ku ev Kurd vîya nebêjin û heta ku tifaqa wan çê nebe, ev êrişên Iraqê ew ê berdewam bin. Yani sebeb serketina Kurda ye, sebeb gavê ber yekîtiyê ye, ev dewleta Tirkiye jî û Iraqê jî rehet dike û di van êrişana de ne Iraq tenê bi baweriya min tiriya Tirkiye jî kane tê hebe. Çunkî Daeş îro li ku derê de bira bibe bi Tirkiye ve jî hawakî girê dayê. Yani em bêjin hemû serokê wan, mezinê wan li Tirkiye de alîkariye dikin. Lema yani dîtina min mesele Iraq, yani Iraq pişt vê yekê ye. Yani dixwaze vê meselê dîsa tevlihev bike, dîsa dirêj bike, mesela madda 41 daxwaze Kurda bi tiştekî de mijûl bike. Yani spas kek zinar. Niha kekeyû helbet divê mesela Başûrê Kurdistanê de ku gotinên te hebin, di serî da tê wan gotinên xwe jî bêjî, lê ez dixwazim ku ez mijarê bînim cardinê em bifetilin Tirkiye. Wek ku tê zanîn qeyranek aborî
li Türkiye'ye krizek abori heye jiyana xelkê Türkiye jî û ê Bakurê Kurdistanê jî perîşan e bi rastî jî barê vê qeyranê jî milletê Kurd dikişîne ji ber ku bêkarî li virê daha zêde ye li wirê fabrîka hene û nizanim gelek imkanên ku insan jiyana xwe berdewam bikin hene lê belê li Bakurê Kurdistanê mixabin ew imkan tune îcar her tişt biha bûye her ku diçe hejarî û feqîrî zêde dibe li Bakurê Kurdistanê gelo biya we rewşa Kurda di vî warî da ber bi Kurda diçe ez dixwazim hûn li ser biya bisekinin ku eger gotinên we ji bo Başûrê Kurdistanê jî hebin di serî da hûn dikarin wan jî bînin ziman. Tamam. Spas Hanîfî. Niha mesela Başûrê Kurdistanê kek zinar cîhanî ziman ez dixwazim sê noxtê wê vekim. Niha mesela îşîd esasê xwe da kî çi divê bira wê nêrîna me bixa îşîd hereketeka Erewan e. Ew yani ha Erewan ha Sunniye Erewan e. Ew na tamam em bên ku hilbijartina wan çêbûna wan dijmanetiya wan bi Kurda re ew dijmanetiya wanê dijwarê ku sebeb ku zêdetir bi Kurda re dijmanetî jî dikin Amerîkayê. Ew na dibêjin ku işte Saddam hatin habû nizam çi bû ew Saddam îxdar destê me da çû wana alîkariya dijmanetî kirin vesaîr. O devirda ew heye. Niha ez bixwam mada sed û çela û wa tiştê dinê û ew mesela federasyonê û mesela Iraqê yani em bêjin şert û mercê Kurdistana Başûr di esasî xwe de nivanê bi serxebûnê re hazirin. Lazim e ki dewletek Kurdistanê serbixe Kurdistana Başûr û XDP ava bike. Yani werin em bê ku çiqa li wê derê partî rêxistin hene werin Arakê û ê ku yani nîzama dunyayê em bên belê dikin de ew dewr de tabî mesela diplomasiyeka xurt lazim e. Fakat bi dunyayê fehmkirin bidin derdê xwe bêjin ku Kurd lazim e ku bi dewletûn dewr de diplomasiyeka pirê baş bidin meşandin û ê ku nîzama dunyayê jî çê dikin wana jî îraq kirin. Di vir de em bên ku cîranê wan kîne em bên Tirkiye ew e ew niha mesela ew sîstema Tirka jî di qrîzekê em niha derbas hawir bin ew na jî di qrîzeka mezin dane lazim e ku em bên siyasetmedarê Kurda ê Bakur jî pêra bêjin ku ya tu can dikişîne tu deriya mirinê ye. Zanî ê ku dîsa te ser niga bêlin em bêjin Başûrê Kurdistanê Kurd in. Di tarîxê da jî hûrkanî yani. Ha hûn dev vê politika xwe qirkirinê berdin, a înkarkirinê berdin, politikekan niha çê bikin. Di vir de îca rolekî mezin li siyasetmedarê me dikeve, li dîplomatê me dikeve, li pêşkêşê me dikeve. Ama em evet tefekkür ez dixwazim tu fikrê xwe hîn divê mijarê de rahattir bike ku temaşevanê me zanibe. Demê hanê min meqalakî te xwendê gotarekî te xwend دوی اوی ده نویسا te hin tespîta kirbû bawer dikim te hin tiştan nivîsandibûn te gotibû li Bakurê Kurdistanê rewşenbîrên Kurd siyasetmedarên Kurd yekcarna çekê xwe li qelema xwe li hemberî hev wekî çek bikartînin. Başûrê Kurdistanê dewletek me heye û ji bo xurtkirina wê dewletê ji bo federasyonê te gotibû ya çima warê dîplomatiyê de kar nakin, çima li hemberî wan sekrekî wan tune ye. Caliyê din em bibin Tirkî çawa îqna bikin te gotibû ji bo Rojavayê Kurdistanê karibe li wir Kurd xwedî statûyekî bide muxtariyetek ya jî îdare bike federasyonek navê wî çi dibe
چی گلو جنابی تا مثلا آنکا بحثاوی دبر ده yani dve Kürt çi bikin? Çima tevê gotu bûn? Em tabii em bên nerne tarixê niha Kurdistan em bên Kurdistan biye çar parane. Parê yek li em bên nav Iraqê da ma, yek nav Tirkiye da ma, yek nizam di Kurd da ma. Niha mesela em bên şert û mercê başûr bi serxebûnekê re çêbûne. û em niha li wê derê em bên federasyoneke he, Kurdistanek li wê derê he, sîstemek ava biye. Lê em bên ku rohlata navîn heye Tirk û Faris, Erew li hemberî wê Federasyona Başûrê Kurdistanê ne. Di vir de li Bakurê Kurdistanê şert û merc bi hawakî di çêbûne. Em bên ku em niha şert û mercê Bakurê Kurdistanê bi Kurdistaneka serbixwe tune ne. Yani em an rast bi hev re bên. Em di dilê me giya da Kurdistan derbastiye. Lê em niha bên ku li Bakurê Kurdistanê şert û mercê ew tune. Ama em bên ku mesela em çi bên mesela siyasetmedarê me, rewşenbîrê me, ronakbîrê me, alimê me, şêxê me, melê me, axê me li şert û mercê dünyayê yani em bên dinêrine jî projekê sewa xwe dernaxine ortaya. Rewşenbîr û siyasetmedarê me yê Bakur gî hevra dijmanetiyê dikine û qelemê xwe weka çek li hemberî hev bi kar tînine di vir da kî mesela îstifadê dûniye kî kêfxweş dûye yani em derine nanê germ çê dikine rûnê malê tê didine pêş Tirkan e pêş sîstema Tirkan e û ewna jî li me rewşa me dinêrine pê kêfxweş dine dê wele vana şerî hev dikine vana hevra dijmanetiyê dikine vana derdî hev da ketine vana haca tiştekî nîne tu daxwazî van jî tune. Peki tu lazım e tu derbasî hember aynîkê wî li şexsiyeta xwe binêrî kîme çime kuda tême kuda derime mi çi derxistiya ortaya fayda tema tu dawa pêşkêşiyê dike dawa rewşenbîriyê dike dawa siyasetê dike peki te çi derxistiya ortaya kara vî milletî te fayda te çi vî milletî biye em mesela em li alimê xwe dinêrine elamê xwe dinêrine di heqî ew da mesela işi da ya niha yani işi Kurda nav işi de çe ku derne nav işi da kar dikine kar ya ev din adamı ekmen ne ku va düşmene Kurdan bana namusa Kurda pehmal kirin namusa madrin li bazara li musule dera bera frutin Kurdi ku nav işi da cibigre ne ne servi diyor ev namussuz ev bir namusa lazım ku alim me din adamı me ben adını ev de mesela ev da lazım ku em mesela akılmend me fikri kadakna ortaya bejin ku ya cari yarın mesela bejin Cumhurbaşkanı ra ya bir yekidir her kiyese muhalefet anlaji bir iktidar anlaji bu valla em cari bu mesela başur em bepeyvin ya ve yani bu düşmanetiya ve çiye em ça mesela bir mesele çareser bikin nerine ve çine eme vana ne em de gazın ku ahani evet wara ava kirin ha mesela Kürdistan'a başvur federasyon ne çözüme madde selu çeli va 20 salın nata şoğlandı la ali denir ro insan emetine kuştu peki te avametine yani bizim mesela can güvenliği te avakametine de mesela güvenliği Teko em werin ser mijara xwe qeyrana Em tiştekî vira bêjim li gorî we sebebê vê qeyrana aborî a Tirkiye çi ye? Te bi heva girêdayîne ez ji wê bonê ez dixwazim em cadinê werin Bakur. Na mesela aborî bi mesela Kurdistanê ve bi sistemê ve girêdaya sistem de krizekê de va sistema mesela ne tek naçe nameşe yani öyle diharî mirine o hoca mala atına sera kitabı dixune Kur'an'ı dixune zani yani ede ravşa kavurda ha ev ruhi kilita ve ders Kurda da mesela Kurd çareser bike o mesela aburiye çareser bu dünya ne var pe ve sistemi bavar nakiye çünkü bu hazara insan da ve mesele da hapsi da
یا نه بخوا حبسی پرا کردم نه سر حب مرد قوشه کدا ما ام سبی روی دو جاره ام نکن حاشا بچونه توالته یا سر سو مرد ام قوشه کدا دمان یا و جیانه که هانی دوه و جیانه که های به اشکنجه به او نه سیستم بین دنیا همو سیستم ده yani krizi ده سبب ما کو کردیا وی krizi yani mesela نخاشیا او değil تبیدا دوی uçlu formülasyon yani kun hatta teşhis ne ki deki çavat nakaşı çalışan ki telefon afaydı dura dakika ki ya saniye ولا تو يا بقرب دنگيه ام جكك زنار از دست بكم كك زنار مدخل سر مثلا باشو تشتكي بيجم بله كك زنار تبيت اللي جريدايوي ام وي برسا كو بيسك بره كك حنفي برسي ام وياج اشتا برسين قالوا اف قيرانا ابوري جناب تشاوا شيرو دست جوجي دكان دست تشاوا ما دي بيجم نوع كك ايوب جيجو نوع باوريا من مثلا حالي ما يعني لهاتشار برشي كردستاني يعني حتى كو ام نبنو خدي ولاتي خو ام خو اداره لكن ظلم لما دب نحقيا لما دب تجاري داوي لنا يعني جانا كان سيس بكن جانا كان بيعت بكن نظام شيء اما بدوام نوع المساله الى كردستان باشو اف سي سال كرد de facto wek dewleteke serbixwe divê ji bo ku em wek li Bakur li Îranê îro şert û mercê me yê ku em daxwaza serxwebûnê derxin pêş û diviya de ew bikin tune em nikan jê bistînin lê li Kurdistana Rojava û li Başûr ev zemîn çêbûyê çimkî li her çar devletên dagirker îro di krîzekê aborî denê, di krîzekî siyasî denê, di herbê denê, ji her demê bêtir zeîf ketine. Ev ya îmkanekî mezin ji me re çêkin ji bona milletê Kurd, ji bona ku em karibin welatê xwe ji bin destê wan xelas bikin. Li Başûr ji her demê bêtir Kurd kanin mesela serxwebûnê derxin pêş, ev jî به او به گریدایی یعنی یک عراق نکانه هزا عراق تجاری نکانه امبیجن بزور کردا بندست بهله عراق تجاری ترکیه عراق سوریا برحتی آزادی سرخبونا کردا قبول نکن دبی کرد بزور بدن قبول کرد اویاجی بداخوازا کردا و گریدایی بیاکیتیا کردا و گریدایی او به پشتگیریا devletin mezin ve gereği yani dibe Kurd İro mesela li Başûr serxwebûnê bi hevra hemû partiyên Kurd bitefik yekîtiya xwe çêkin û mesela serxwebûnê derxin pêş eger viya îro nekin ev bê îstiqrarî ev êriş ev ê berdewam be di vî warî de Pêmasî a me ye yani eger îro ew ê nebêjin serxwebûn eger îro ew ê viya aktuel nekin ew ê kînga bikin Îraq nemayê Îraq wek dewlet tune ye hêzekê dewletê tune ye Kurd kanin viya ferz bikin li ser Îraqê Kurd kanin piştgiriya viya bidin ew jî divê Kurd baweriyê bidin müttefikê xwe به دموکرات بونا خو به آزادی خوازیا خو بیا بده باچکک اویا وها لسر مثلا آبوریا ترکیه نوها herkes biyadi bini Türkiye ketiye buhranek pırmezı sebebi ve buhranı jikeke yücügo mesela Kurdu jibona şerre Kurda bikin بسد حزارة çete girtine perwerde dikin maaş didine finanse dikin silaha dikirin bertîla didin vira wira
yani mehê bi milyara ji bo şerê Kurda bikin, ji bona pişturiya Kurda zayıf bikin, mehê bi milyara mesrefeke eşkere û dizî dikin. Ev bûyî sebebê krîzekî siyasî, krîzekî aborî. Hetanî ku mesela Kurda li Türkiye çareser nebe Kurd ne gîjin mafê xwe azadiya xwe bi dest nexin, li Türkiye ne istikrara siyasî çê dibe, ne aborî çê dibe, ne jî azadî û demokrasî tê Tirkiye. Geş bi mesela Kurda vegerê dayî. Türk jî eviya nakin. Yani Türk tücarî bi rehetî viya nakin. Dibe Kurd bi duwarê siyasî de yekîtiya wan hebe bikin. Partiya îro xwedî hêzê xwedî hêzeke mezin di meclîsê de heye, di nav millet de heye, ew partî jî mixabin bûyê Partiya Tirkan ne Partiya Kurdan. Çaxa hêzek hewq qas mezin di her warî de kanê xwe li ser Tirka ser dewletê ferz bike ku dinyayê bide qebûl kirin, eger Partiya Kurd û Kurdistanî ba, eger hedefa wê Kurdistan ba, ev ê Türkiye mecbûrî hin gava bikira. Lê ji ber ku dibêje ez ne Partiyakî Kurdin, ez Partiyakî Tirkiye min, ji bona Kurdistanê tişkî naxwaze, navê Kurdistanê jî di programa wê de tune, hedefek wê jî ji bona Kurda tuneyî, lema wek Partiyakî Tirkiye dixwaze di çerçeva Tirkiye'de li meselê dinêre dû warî de dixwaze çareser bike. İjar li Türkiye çareseriya krîzê ne mümkün e. Ana ev partiye her partiya ki duvarı aynı tişti. Çünkü hem li derve nikane müttefikiye xura tiştê dixwaze dom bike. Mesela demokrasiye, azadiye, yekîtiya Avrupayê re, bi Amerikayê re, çaxa azadî demokrasiye bi cî bike, Kurdê jî fêdê bibînin. Wiyan nake. Sebebê ku navêna xwe bi Avrupayê re xera dike, bi Amerîkayê xera dike çi ye? Ji bo ku demokrasiye bicîneke, ji bo ku hin mafê mirovan qebûl neke, çaxa bike Kurdê jî fêde bibînin, lema jî tişî red dike. Ev jî dibe sebebê bê istikrariyê. Çaxa li welatekî istikrara siyasî tune bi, bêguman ev ê mesela aborî jî bibe problem. Yani bi mesela me vegerê dayî. Başı kek zinar. Gel spas. Kek Eyüp demabû kek Hanifî fermo. Kek Eyüp ez ê pirseke nû ji Kek Eyüp bipirsim. Beriya ku ez wê pirsê bipirsim, ez dixwazim yek tiştekî ji Kek Eyüp pirsim. Gelo li Rihayê ev qeyrana aborî dibêjin ku ew kelûpelên çîköfteyê jî zêde bûne. Wallahî nizanim vêga Rihayê pir aciz bûne. Ha esasî xa Kurd berê birçîne zanî bir qeyran em berê de birçîne ma. Zanî em kanin bi nanekî sêrê heftakê xa ew jî bikin ser piya jî bêlin. Em bên ew mesela rewşa aborî gelekî aciz kiriye ew rast e. Li ez vê rastiyê jî bêjim yani bira li ez bêjim. Yani li vê qeyranê li vê krîzê ê ku tewrî kêm em bên ku ew bûn Kurd in. Kurd zaten tim qeyranan zanî. Tim li xwe em birçîne he. Genim pire yalnız ez dixwazim tiştekî bêjim. Niha sistem di krîzê de ye. Em bêjin ku pêşiya me ew 2 salê dijî û hilbijartin he ya salî vekî dine. Lê niha yani ew sistem AK Partî em bên ku bi hilbijartineka demokratîk ê biçe an na. Kîjan lawê bavayê bê ku te wenda kirtî biçî. Kekoş xwe pirsa ku ez ê bipirsim di wan wara da ye min got ez ê bêjim Kek Eyüp partiyên ku hebûna milletê Kurd û hebûna
Kurdistanê qebûl nakin ê partiyên sîstemê ku qebûl nakin gelo Kurd divê aliyên Kurdî li hember wana siyasetek çawa bimeşînin pirsa min ev yani hem partiye hene mesela Erdoğan wextkî got Kurdistan jî got ji doğu güney doğuya Türkiye raz gotina wî dibêjim got Kurdistan hatiye gotin heta rabû got behsa Selçukiya kir û ku di dema Selçukiya da jî Kurdistan navê wê hebiye filan lê belê îro li meclisa wana navê Kurdistanê qedexeye dibe sebebê ceza îcar divê aliyên Kurd ên siyasî li hember wan partiyên ku navê Kurda zimanê Kurda û navê Kurdistanê qedexe dihesibînin li hember wana Kurd çi bikin? Niha em li tarîxê dinêrin em yani milletê Kurd hinek jî em pir dilovanin yani duygusal in ama gudê Kurd başin işte qehremanın em ber ya da hemû derin kafê xwe dişkînin zanîn di berê da di bav karê me de ete dedê me de hanî hatiye lê lazim e em niva wisa hereket nekin wisa nefikirin jî ew niha sîstem di qrizê de ye niha sîstema laçîn ji li ber çavan e em bên ku Ayşe Sürücü û bi Nusretîn Maçîn ve axaftinek kirin welew sloganîk welew populîzm kirin di wir da mesela ew sê roja çûyîna wî yê parlamentoyê û biryar stanin qedexe kirin CHP li hemberî wî tiştî tawra xwe nîşan neda bêdengî ma pekî em bên herete yani partiyeka haniyê ku îxtarê re duye talîbe reyê Kurda dixwaziye ku nikaniye ku bêwele Kurd jî li vî welatî hene pirsgirêka wan em ê hanî hanî çareser bikin ku yani eşkere bang neke nebêje hereketek hanî çira menê alîkariyê bike yani bi ya min AK Partî diwe CHP diwe yani kî diwe bira bûye Kurd lazım e bê şert û merc kesî ra yani bê şert û merc bê daxwazî alîkariya wan nekin dengî xwe jî nedine wan niha em bên ew sîstem ketiye qrizeka mezin e kriz jî sebeba xwe em bêjin ku ew serokwezîrî ye ew sîstema Cumhurbaşkaniyê di vir da kilît ew kilît destê Kurda da ye vekirina wê sîstemê di vir de her du serî jî mecbûrin ku mesela ew ya bikin yani îca ez baweriya me mesela AK Partî û bi MHP va pêşeroja wan zêdetir tariye ewna îxtidarê wan dakin ewna jî baş zanin ku Kemalîst ew 15-20 salê ku wanan îxtidar ne ê hemû wa tişta bikin û wê hevçûneka yani em bên eweka mezin tevliheviyeka pirê mezin jê çêbûye Erdoğan vê baş dûniye yani birêz Erdoğan lazim e ku vî tiştî Kurd jî baş bûnin yani vî tiştî baş bûnin ha di vir da mesela Başûr mesela Rojava mesela Bakur siyasetmedarê Kurda Partî Kurda lazim e ku vayê bûnin vayê hûn ne rojevê di nav xwe de em bêjin yektiyeka xwe pir nîzik çêkin û daxwaziyê xwe bên bi zelalî ku kî mesela Kurda çareser bike û hanî lê meselê binêre em Kurd yani sadece Kurdistanê jî ne em bên ku Kurdê Bakur bi milyona li Stenbolê jî hene li İzmirê jî hene li Enqerê jî hene em ê dengê xwe bin nevan em ê alîkariyê wan bikin fakat ku van newe mesela em bên wê rojê mesela ewek çêbû dixwastin Kurd derkevin kolan yani ew niha şerê em bên şerê yani sîstema şerê Kemalîst e û em bên ew ê AK Partî istî Kurdan re neketiye ew dewam yekemîn ne dewam e dewam el awan mestir e û zaten va di vê meselê da her du serî jî înkariyê devam dikin yani
Yani em ben günah Türkiye'de ya al birini vuru teksine. Yani mesela CHP'de mesela halallaşmaya da mesela mitinga Mersin'e da evkir de mesela navi em ben ku dedi wala kem hep halal bikin. Zaten ema hakima tüm korna em keçe halal bikin yani. Yani lazım اكو حاكم بدنا ما راضي بدون كان ولا خليه ولا راضي ولا وحنا حاكم دخل ايرو شندا ام سايفا قد نهفك Kekeyip noktada dixwazim narevê bipirsin lê biraz cenabê te jî tu jî vê pirsê tu kare hazir be tu jî bersîvek bide niha hêdî wexta me em tê taliyê kek zinar cenabê te gotina serokê CHP bîsek berek kekeyîb bû mesela helalleşme bêguman divê helalleşmê jî tê hin tişta bêjî lê ez dixwazim tiştek bêjim niha gava de cenabê te got li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê derfetek mezin destê Kurda de yê xwesteka serxwebûnê derxînin pêş lê li Bakurê Kurdistanê rewşa Bakurê Kurdistanê gelek xerab e. Yani bifikirin zimanê Kurdî ne zimanê fermiyê ne yê perwerdeyî ye gava de cenabê te jî got Kekeyîb jî got yani divê merî di bloka Cumhur jî ya millî jî cînek ve lê divê Kurd çi bike ji bo xwestekê xwe yî bingehîn bi çî bîne divê siyasetekî çawa bimeşe tek zina tecrübatiya siyasî sala Niha mücadele tiştekî ne şeklekî mutlak e yani merivtin bi hawakî mücadele dide. Mücadele siyasî li gorî şertayê yani şert çawa guherîn dibe meriv mücadela xwe jî taktikê xwe jî stratejiya xwe jî em bêjin li gor wan şertên nû biguhere. Em bêjin tiştê me 40 sal berê dikir xebata me 40 sal berê û îro nabû wek hev be. Lema jî CHP, MHP ya jî AKP di mesela Kurda de wek hev difikirin. Hin demagojiya dikin, hin taktika dikin, em bêjin gotin notinê em bêjin dilê Kurda xweş bike dibêjin ji bona raya Kurda bigirin lê di esasî de tiştekî ji hev cudatir nabêjin. Giş di mesela bindestiya Kurda de bindestiya Kurdistanê de müttefikin û naxwazin ji we tawîzê bidin. Kurd jî partiyên Kurda jî dibe vê taviyê bişkene vê siyasetê bişkene yani dibe Kurd bi tuha wî destê Kurdan de îro rayên Kurda jî wek sîlehekê ye yani çawa can hewce dibe tu şer bikî raya Kurda wek sîlahekê gelo ji bo ew derba hedefê bigire divê Kurd çi bikin yani mesela bêjim yani em ê car hewceyî tu şer dikî tu derkevçiya lê car hewceyî ku tu bi raya xwe tu mücadeleyê dikî em bêjin. Îro rayê Kurda hene potansiyelek mezin e û bêyî Kurda bêyî rayê Kurda tu partî ne AKP ne CHP ne jî partiyekî dikane bibe îxtîdar. Lema jî Kurd gerek vê hêza xwe baş bikarbînin. Em bêjin bi piştgiriya HDP û partiyên berî wek wê Kurda 5-6 milyon ray dayê lê tiştek bi dest nexistin. Tiştekî yani ev partî nikane struktûra Tirkiye biguherîne, nikane kanûna Tirkiye biguherîne, nikane rewşa Kurda biguherîne. Yê kanî bi rewşa heqekî bide Kurda, rewşa Kurda biguherîne partiyên Tirkin, AKP'yi, CHP'yi evana ancak kanın di meclisê de sistemê biguherin mafekî bidin Kurda. Kurd jî dibe tu carî belaş bê qeyd û şert
bi gotinê alîkariya va partiyan neke. Mesela millî, mesela Kurd, mesela Kurdistanê, mesela zimanê me, mesela perwerdeyê divê bi va partiyanlara ew vê münaqeşe kirin. Çaxa neyê münaqeşe kirin? Du rêl ber Kurda heye. Ya tu boykot dikî, tu dibêje ku yan ez îşê xwe ji we nînim, gelo ev ya rast ne rast e, ya dijî dibê tu programekê çê dikî Partiya Kurda bi hev re em ê piştgiriya em bêje filan parîfan lê bi şertê ku programek hebe. Em bêjin bêkirin. Bê tifaq, bê ew nizanim bi demagojiyakê, bi gotinekê, bi sloganekê, bi gotinek xwe ji vê ku tu carî piştgiriya ne CHP, ne AKP, ne jî partiya Kîdir bike. Türk mecburin. Hîja partî dixwaze bibe îktidar mecburê were bernigê Kurda alîkariya ji Kurda bixwazin. Ama dibe Kurd vê hêza xwe baş bi kar bînin. û biriya HDP vê hêza xwe dîsa heder nekir. Yani me ceribandiyê, me çi bi dest xistiyê. Kekzinar ez dixwazim divir tekin navberê ez pirsekî din ji cenabê we bikim di wê mijarê da. Yani ji bo ku mesela hinkî dijî bê vekirin. Niha di nav milletê Kurd da li Bakurê Kurdistanê di vî warî da münaqeşe hene. Hinek dibêjin ku HDP di hilbijartinên herêmî da, di hilbijartina şarederiya Stenbolê da hevalbendiya CHP kir, bi piranî Kurda jî gotin ya hema bira AKP bikeve kî tê bira were. O em bêjin şaredarê vêga vê Stenbolê jî bi rayê Kurda, bi dengê Kurda bû şaredar. O ji wirê hat Diyarbekir piştî ku qezenc kir, hat Diyarbekir, hat şaredariya Qayapınarê ciyê ku ez lê rû dinim, hat virê o ji me re posterekî Mustafa Kemal Hanî diyarî me kir. Ew kawî ew bû. Îcar hinek jî dibêjin wek ku cenabê we jî gavadinê ew kir. Dibêjin ew ke. Yani divê ku em Kurd em bernamekî ku ne ku xwesteka xwe dawî, yani xwesteka me dawî mesela a min ez dibêjim ez dewletek Kurdistanê dixwazim. Lê belê divên ama bira hebûna milletê Kurd, hebûna welatê me qebûl bikin, bira zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdê û ciyê ku Kurd lê pir dijîn bira bibe zimanê fermî jî ê dudiya. O bira ew azadiya birêxistinbûnê bira ew mafê jina besa tiştê wisa dikin divên em vana bidin pêş û em herin kîjan bloka wana van xwestekê me qebûl bike em wan destek bikin. Ew ger nekirin jî em di nava xwe de rûnên hilwesta xwe zelal bikin. Hinek jî wisa dibêjin gelo di vî warî da hûn ê çi bêjin. Baweriya min yani ev yani wek dîskebelê min got yani ana tu bi CHP bi AKP re welatî neget mesela sevkebûnê Tirka bû wan bide qebûl kirin. Yani ev ya na. Lê ew tiştê te got bi baweriya min tiştên rastin. Ez ê nûmunekê ji Swêd bidim. Li Swêd partiya ki çep heye jêr dibên Venstre. Heta nîniha tarîxa wan de em bêjin serê sed saliyê Sosyal Demokrata tim di meclisê de digotin dibe hûn em bi were rûnanin, em bi were tifaqê nakin, em bi were tu peymana jî çê nakin. Lê hûn mecbûrin alîkariya me bikin. Hûn çaxa alîkariya me nekin, Partiya Moderat, Partiya Rast em bêjin ew ê were ser. Bi vî hawî Partiya Çep her tim digot çaxa em alîkariya em rayan meclisê de nedin hikûmeta Sosyal Demokrat ve çaxê aliya Rast ê were ser dibe me radibûn tim ray dida wan. Lê îcar keçikek İranî bû seroka Partiya Çep û Venstre wê jî got em belaş ray nadin. Şertê me hene hinin daxwazê xwe rêz kirin
اگر هون وان داخوازی ما قبول نکن و مرا روننن و رسمی اتفاقه که به مرا چه نکن ام رای نادوه سوسیال دموکراتا باور نکرن گوتن اره و ها دبیجی بلوفه لی ام هرن هر بجارتنی دی مجلسی ده ام اویدیشتا رای بدمه چون هر بجارتنی سروک وزیر خسن رای نداروان دوره دوباره کنن مجبور بون به پارتیا چپ را دونشتن شرط وان قبول کرن کرد دبی تجاری کی قزنج دکی قزنج نکن جمره نمهمه دبی شرط ما قبول بکن داخواز ما قبول داخواز ما اصغری قبول بکن اگر کی جا جبهه قبول دکی کرد کانن و داخواز خوی اصغری به پیمان به قبول کن اگر قبول نکرن به باوریا من دبی کرد آلیکاریا کسی نکن آلیکاریا سروک بلدیا استانبول کن چی دست خستن بلا سر اما اگر بگوتانا ناش شرط ما هیه و نوانا واتشتانا بکن بچاقه او مجبور دبو به باوریا من هلبجاترین گشتی دجی دبی کرد به قید و شرط آلیکاریا تو کسی نکن اگر ای داخواز ما قبول نکن هبونا کردا هبونا کردستان زمان ما تکون قانون اساسی چقدر وانا نه قبول کردن دبی کرد رای خو ندن کسی بیا کسی نکن لید مثلا هل بجارتن محلی ده او یا تشتکی دنه او یا انسان صدوق کان تکون پارتیا کدی هوالی ما کان تکون او تشتکی دن لید مثلا گشتی ده از بوی دیتنی رمیان بله سپاس ککو وقت خانه کرن کک ایوب کامera خو گرتیه کو دنگه مدچه برا کامera خو وکه ام جویجی بپرسن گرکو نکویه ولا ام ایندی گوتنه داوی جوه بخوازن کک سیراج کا کرکته مشکه که ایوب گو برا کک زنار کاره گوتنه خوی تالیه ببه جهدیه دی تشتیج بیر کره به تشتید خوازه لیزیده بکه از بکه که ایوب ایوب حول دده بلکی حتی کک زنار گوتنه خوی تالیه بخد بکی اوجی ور گوتنه خوی تالیه بش کک زنار فرمو ام تگو داری والله چی بجم يعني ما فكري خبول يعني روشة ما لورتي يعني يك دبي ام يعني همو بشين كردستاني يعني اتفاق هفكاري دوستي لله مدعي يعني دبي امكان بن بهبرا هذا خو بكنياك كوتا خو بكنياك راي خو بكنياك لهبر دجمن ابيا دبي عمو بكن ومثلا سوا تركيا جي شر AKP وجهه او دبي كرد يعني نبن طرفي وان شورا بهب كبن شي دكن برا بكن ومثلا اقتدار صالوني وكدن هالبجاتنا وشي بقنعتنا من حتى من شنجراجي نبي سانديه از باور ناكم AKP برحتي بهالبجاتني را كرسي به اقتدار تسليمي او امبيجن مخالفه صريحه يجي بقري او ندى وابياجي بالشركي هندور بإيريش أسد كردا بتشتكي حنجتك ببين تشخلاك دقي يعني أز باور لكن اقتدار بالراحتي بالراية ده اقتدار تسليم مخالفتي بك نها گوتنك خرو كردي ادبي روا بسكي حتى كاديني نها او حتى كده بر وقتا من اخو ندي راي اخو ايجان او هي مثلا درجي هي نها اعتبار وان الدربه يعني هوجي تعقيد هوجي دبين داكتي بن صفر يعني ام بيجن حكم وان اعتبار وان اقتدار وان داكتي بن صفر لما ابيا زحمه تردكه يعني ندانا بزورجي زحمه تردكه ليه يعني او فرسنده ببينه يعني او بحيله وخردا يعني مساله ودي بجارتنا انقره بلديه ده واستنبول ده شي حيله وخردا كرن يعني ام شي اصرار كرن شي تغربي ده جبر ابي اقتدار
تبي برسو جابوية قالك تشتين الرأي كري بي قانوني كري تشتين سوش كري لما هي أزباور ناكم بالراحتي اقتداري تسيم بكر مرم نزان سبليزن سياسي فرن سبليزن دنياي فرن مرم نزان شد بتشنابه يعني biz دو لأمريكا زيروا أوي تشيبو زيروا ديمقراطية تشيبو تبي نازي نكرن بان نكرن من أنجامنامه وأخوان د سالا پیش ما دبی سالا دموکراسی کی پیشکتی و سالا چالاکیایه یعنی امریکا سرکشیه و یکی که از باور ناکم او بکی ترساته و رفلکسه کی روشنبیر یا سیاست مداره کی کرده تو باش پیش بینیه که لی او اقتدار وقتا به دنگ نگره و دنگ ضعیف از باور ناکم او کارب يعني التركي تشغلاكي درخه ونش زحمته از بمنا قوات تشكي خوش كون شرطين دربه نشرطين اندرجي مساعدتي ويننا خوياي كيك يبناي كيك زنارم جالك سباسيات دكن تبشتاري برنامج جالك سباس يعني وقت نقول يعني نتاوان وهاي اجاتاوي نت وقانين دشتي جهنه يعني نت تشتكي دنه قانون تشتكيدن أي بكانبن نكانبن أو شيء جريداي مخالفته جريداي ملته جريداي ظروف در وهندره من قصة من قلا نتاوان كر يعني أم بيجن نتاوان هدف عوان لهالبت شرط در وهندر أم بيجن حتى إنها روسيا وأمريكا ببرتيلا تم برتيل كرين تم تشري كرين فرا نوع فرجي تنيج زيادة برتيلا بده يعني توبا بيتنا لما قالك سباس جبوا في برنامج وإن كان ضامع أم فكري خو ببيجن مالا وعوا وسكبتين جوانا وجهوالي كو حتى نهار بشت قمري وستيان وقتا امجي سپاسيات كيك سيراج واي دبيجن كو جيرانا كيك ايوب شويه جوي بوني قال لك سباس كيك زنار وكيك ايوب مالا واوا ونهرهبن بله كيك سيراج قوتنا داوي اطي واش اجي قال لك سباس كم جي كيك زنار كيك ايوب رابون ميواني ما ومسعوباتك خوش بوان را كر دقات تاليه اف ما بحثا قيرانا عبوري كر قيرانا عبوري لكيكيوب بخوا تشيفتشيه بخوا مثلا زراعتي او دو قيران لكيكيوب جي خص جيران اوي برين ام هاتن تاليا برنامه خو تماشاوان نيجا تماشاوان نێژام هاتن تالیا بەرنامە خوا دو کورتپەروەرێ نێژا دو ڕەوشنبیر سیاسەتمەدار بوو میوانێن me di siyasetê de gelek caran lê di jiyanê de êj mirova re kar dimîne kiryarê wî helwesta wî gotinên wî ye du siyasetmedar bi gotinên xwe bi helwesta xwe bi dîtinê xwe reng dan bernama me heta carekî bimînin xêr û xweşiyê de بمين بخير وخشيه ده ان شاء الله